89 de dayik bûm, li Amedê dayik bûm, Bakurê Kurdistanê me. 2012 dest bi karê rojnamevantiyê ya Kurd dest pê kir, Jinhayê. Her wiha 2016 jî hatim girtin ji bo ku nivîsê min ê Jinhayê û wêneyê min ê li ser Nisêbînê. Piştî sê sala jî derketim zîndanê. Na jî li wê re me. Wele hinekî ez bêjim hinek şert û merca min zor lê hewl dam. Çunkî gorî şert û mercê yê min tê di dijî li Amedê Sikaka Baglarê yanî wênesazî, şêwekarî yan jî li ser wê xwendin pir van şert û mercana nîn bû. Lê belê hinek hewl dam min xwest înat bikim li ser Şêwekariyê zarokatî de heya niha wêne çêdikim û hunerê zor hez dikim. Her wiha li ser hunerê jî min zanîngeha xwe temam kir. Lê belê dîsa jî dema li zanîngehê bûm li Jinhayê jî dixebitîm. Lê belê ez bêjim kî xeta min ê wiha ya polîtîk ya ser jinê, mijara jinê li Jinhayê ava bû. Min li Jinhayê nexebitiya, li ser jinê lêkolînê me neba, belkî ser mijarekî din, ser yan jî staylekik din min ê dîsa şêwekarî bikira, lê ne wiha ba. Piştî Nisêbînê nas kirim, berxwedana Nisêbînê wekî rojnamevan min cîh girt, wê gavî bêjim kî lêhûrbûnê min, Stayla min bêtir xwe xuya kir û wê gavê min ji xwe xetekî xêz kir. Heger li Rojhilata Navîn dijîn yan jî cîhanê kîja welatekî bile ew welat berxwedanekî pêk bê û bindestiyekik jî hebe wê gavê ez teqez wê difikirim niha mînakê hin jî zor zor hene. Yê tu jin bi û tu di nav berxwedanekî tu mezin bibi, wê gavê karên te dibi wekî karekî yan jî hunera hunera te dibi protest, hunerekî protest. Ji ber wê jî yanî ez vêya bi kar tînim wekî aracekî, wekî ez bixwazim bigihêjim armanca xwe bi awayekî protest naxwazim Hew bi şêwekarî hew li ser dîroka hunerê bisekinim û stayla hunerî pêk bînim. Her wiha mînakên yên ber bêrî de yên zilama pêk anînin û bikirin xwe xetekî wek qalib ez naxwazim tê de bibînim. Ji wan qaliba de derkevim û bi awayekî rexnedayî ya jî binirxînim û li hemberî yên serdesta zordarî yê bi me pêk tînin, li ser me pêk tînin, wan rexne bikim û bi awayekî protest li hemberî wan bisekinim. Belê niha di her merheleyê de ev xuya dike. Mesela rojnamevaniyê de jî ev heye, ji civakê qutbûyîn heye. Ne rojnamevaniya ya alternatîf ya berxwedêr nîn ba, mînak ew ê biba wekî mînakê girêdayî hikûmeta dewleta yan jî yê herî zengîn wekî marketîng ba. Xweşikayî jî niha wiha ye. Em dibêjin etîk estetîk xweşikayî jî li destê dîsa zilama de ye. Ew dibêje wiha xwe xweşik e, jinekî wiha rindtir e, jinekî serê xwe bitewîne rindtir e, her tiştî. Ê mixabin huner jî wiha ye. Yanî ev çend sal e yanî gorî min ji destpêkê de heya niha yanî destpêka de ya em bêjin kî welat avabûyîn yan jî ulus dewlet di wî demî de avakirina xwe bi hunerê jî bandor li ser hunerê kirinin. Wekî marketîng niha huner wiha ye. Wekî fanusê de ye. Yanî hin kes henin di nav hunerê de nin wekî em bêjin kî uhurevî sankî Xuda ji wan re ayetekî dîne û di wî aliyê de jî hunermend hunera xwe pêk dîne û li ber yanî pêşî civakê nin ji civakê qut in çunkî mezinê civakê nin ew ji civakê baqiltir in her tiştî daha zêde difikirin her tiştî daha xweşik çêdikin jiyana wan her Her wiha daha entelek. entelektuel e û cîhana wan, civaka wan yanî em bêjin cemiyata wan ji civakê cuda ye çunkî ew yê herî baş ew zanin. Lê belê jiyan ne wiha ye, huner ne wiha ye. Ev jî çawa ye dixwazin aslında marketinga hunerê pêk bînin. Marketing jî niha li destê kî de ye? Destê zilama de ye, destê yê desthilatdare de ye, hikûmet tê de ye, yên sîleha difiroşin, sponsorê wan in, her wiha yên em bêjin dixwazin kes kesan bixin nav qaliba û wekî sîstemekî ava bikin, hunerê jî wiha xistinin destê xwe û xistinin wekî jiyanekî nav fanusê. Niha tu nikare bigihîjî hunermendekî yan jî tu nikare bigihîjî Hunermendekî karê wî karê karê hunermendekî yê pir bihanin zor zor bihanin û yên em bêjin kî qutîkek spî denin. Ew qutîk tu nikare têkevê wekî civak tu nikare xwe tê de bibîne. Ez jî gava diçim pêşengeha sedî not ez jê fêm nakim. Wekî wek ava wiha nîşan didin kî sankî em wekî civak jê fêm nake em kêm aqil in. Hunermend zor baqil e, zor tişta xweşikayî dike, mêjiyê xwe dişoxilîne lê belê civak zaten pir kêmaqil e, paşketê ye, civak fêm nake hunerê. Civak çawa fêm nake? Yanî ev tiştekî dibe di nav civakê, di nav jiyanê de tiştekî ava dibe û wiha û her wiha jî civak jê fêm nake. Jiyanekî wiha nîne ama dixwazin wê bikin kî Ji bo staylekî yan jî ji bo tiştekî hukme bikin. Bi hunerê hukum bikin gela. Lê belê huner ne tiştekî wiha ye. Tu hukum nake. Hunera protest li Kurdistanê bingeha xwe zor xweşik ava kiriye. Her wiha li Rojava niha lê dinêrin Hunermendê zor zor baş henin. Yan jî di aliyê sînema komîna fîlma Rojava mînakekî zor baş e. Yan jî em bêjin kî niha li wê derê stranên çê dibin pêk tên. Zor zor bi aliyê hunerî jî bi aliyê nirxên hunerî jî zor baş xwe ava dike. Çunkî li wê derê jiyanekî berxwedêr jî heye. Zaten Hunermend xwe bi wî berxwedanê ava dike. Lê belê lêra jî mesela li Başûrê Kurdistanê jî hunermendên zor baş henin. Mesela Haja Kerîm, Rojger Mistefa, Avan, jinên Kurd zor karên xwe pêk tînin. Her wiha yên zilam jî mesela Hîva Kêyê, ev Osman Kadir Ehmedê, Welîd Sîtiyê. Her wiha zor zor hunermend hene lêra. Hunera wan wekî hunerekî li dijî marketingê ye, dijî qurbaniyetiyê ye, dijî bê aîdiyetiyê ye, protest protest disekine. Gorî min yanî bi şexsî ez vî tiştê zor pêşketî û zor jî bi nirx dibînim. Belê, yê çawa? Çunkî her hunermend yê hunerê pêk tîne. Naxwazim bêjim kî ev kes hunermend e. Mesela ez ji xwe jî nabêjim hunermend. Lê ê hunerê bi hunerê mijûl dibe, jiyana xwe kiriye huner. Vê dike. Gorî min bi aliyê şexsî polîtîk bin baş e. Karên polîtîk protest e, karê polîtîk avakirinê xuya dike, karê polîtîk arşîvleme ye. Gorî min yanî Ewropa ne ez bêjim kî coğrafyeke zor xirab e, Ewropa hemû xirab in û jiyanekî xirab li wê re heye, loma min jê hez nekir, ez nikarim vê bêjim. Ewropa jî jiyanekî protest jî heye, jiyanên Kesên li hemberî hikûmeta, kesên li hemberî sîstemê disekine zor zor heye. Lê belê mixabin min jê hez nekir. Çawa yanî min bi zorê derket li welatê xwe. Min nexwest ez derkevim. Belkî min min bixwesta min derketa ji welatê xwe, min biça wê derê belkî tiştekî din ava biba. Lê belê min bi xwesteka xwe neçû diye min sankî ji koka xwe qut dibû. Yanî min nikaribû nefes bigirta. Yê min yanî ev jî tiştekî şexsî ye. Yanî yê min ez bi hunera xwe ji koka xwe digirim. Yanî ji koka min li ku bû ez li wê derê daha azad im, daha xwe serbilind dibînim. Ji ber wê min xwest bêm ser axa xwe. Çunkî ji bo min jiyana min bi zimanê min, bi çanda min daha xurt dibe û ez xwe jê tê de xurt dibînim. Niha jî Başûrê Kurdistan bi ji. Bi jineolojî em kar dikin. Wekî zanist û huner çawa bê gel hev, zanist û huner çima aqas ji hev qut lê belê di rastiyê di rasteqînê de ne qutî hev. Zanist û huner bi hev re yê, bi hev re jîn dijî û lêkolînekî kûr e jineolojî. Ji ber wê ez xwe di jineolojî de zor ava yanî azad hîs dikim û wekî ez bêjim kî akademîkek ji bo min. Zanista yê herî zilama bi hezar salan pêk binpê kirinin lê belê jineolojî hewl dide ki wê zanistê derxist. Zanista jinê, jinbûna xwe tu hayata ji jinbûna te hebe. Gorî min huner ne hewl ji bo mijarekî tiştekî çêbike û wê deyne û ew xelas. Besa pêşengeha wê çêbike xelas ew mijar xelas. Em jinan jinên jî ditekoşin û bi hunera xwe ditekoşin. Wê gavê çi dibe mijara te? Belê mijar dîsa li ser tundiya jinê ye lê belê duayî ew ê çi bibe? Duayî tê çi bike ji bo mesela şîvenê xak ew bû yê me bi jinolojî çêkir pêk anî wiha bû. Niha mesela şîvenê xak xelas nebû mijara şîvenê xak. Duayî mesela wekî jinolojî em dixwazin kî ev mezel, ev goristan yên kên in, ev jin çima hatin qetilkirin, bi çi awayî hatin qetilkirin, çima Başûrê Kurdistanê hêna jî jin bi awayekî bi bin navê namûsê tê qetilkirin û ev bê ceza dimînin mesela ev mijarekî pir zor girîng e. Wê gava dibe aktîvîst, hunerekî aktîvîst, hunerekî berxwedêr çimkî paş wê wê paş dinahêle. Dû vê mijarê diçe û heya ava bike, heya serares bike, heya zelal bike vê mijarê, dû wê diçe. Niha jî bi jineolojî wekî me salekî dayî ber xwe. Em dixwazin hem bi teqez yên hunermendên Başûrê Kurdistanê yê jin û çar perçeyê Kurdistanê her wiha em bên gel hev bi awayekî kolektîf em tiştekî ava bikin, kolektîfa xwe ava bikin. Bi ser navên bi navê Jin Artê û bi wî awayî di jê tiştên bi kursên bi semînerên bi tekoşîna jin jineolojî çi fikirînin çi ramanên xwe çi çi zelal kirinin ew jin bên gel hev û bi awayekî kolektîf tiştekî ava bikin û pêşengeha xwe dîsa Taybetî Başûrê Kurdistan em pêk bînin, duayî jî belkî çar parçeyê Kurdistanê an jî hemû cîhanê kîja welat be em pêk bînin. Armanca me ew e kî em dixwazin kî wekî heya niha zilam vêya zor kirin. Hişmendiya zilama vêya zor dike. Dixwaze kesekî deyne holê û wekî sembolekî nîşan bide û ew kes wekî hunermend xurt e û ew tiştê xweş dike. Ew armanca wan wiha ye. Lê belê a me em naxwazin Em wekî şexsiyet, wekî kesekî tenê bên pêş û em bêjin kî em tenê ez tenê zanim, em vêya naxwazin bikin. Em bi awayekî kolektîf em dijîn, bi awayekî kolektîf em dixwazin hunera xwe jî pêk bînin û nîşanî gel bidin. Min dixwazim ser mijarekî din bisekinim, yanî xwezayî bisekinim, xwezaya Kurdistanê bisekinim, rengên Kurdistanê. Ax me çiyayekek dibîne çend heb Yanî bi hezar reng din hew çiyakek deyê yanî gundên wê yê wekî ez dixwazim aslında arşîvleme bikim. Hew ne yanî çîrokên gunda jiyanan yên yê di gunda dijîn wan jina çîroka wan çi yê wekî arşîvekî bigerim belê wê dixwazim.